Hep de jî xêr hatina we dikim. Niha em jî Sinûnê bijina te em hazir bûyîne Sinûnê jî em ê meşeke çêkin ji ber van her sê ciwanên me girtîn jî. Ez ji me te Sinûnê jî kaxe yanî defter dozanin defterê tê serokatî ji me te her sê endamên me girtbûn û endamekî me dîtirê jî girtbûn ew felitî ew her sê girtin. Ji me te niha jî vê derê meşa xwe çêkin û yanî çarkî ser milê me ciwan navê mêr rabin ser xwe mê hazirtiyê xwe kin em ciwan hemû mêr rabin hemberî cêşê Iraqê bisekin. Cêşê Iraqê jî te yanî vê derê sekinê dibîje em yanî xwe dikin hedef ji we re em dibine dirûp ji we re yanî em tiştekî ji we re bikin tên li vê derê sekinin yanî çi dikin tiştekî nakin him ji xwe re li keç û jinê dê zidiya nêrin li vê derê ji me te sekinin tiştekî nakin û niha jî li vê derê dibîjin me asayîş anîbû Sinûnê danîbû gotin ya em ên ya asayîşê ji vê derê rabê me şert anîn li wê derê daniye jî. Niha em ciwan hemû dayik hemû rabûyîne ser xwe bi ji me em li vê derê hazirtiyê xwe dikin ku her sê ciwanên me yanî em çine bar rûnîn her sê ciwanên me berdan berdan ciwanên me bernedan em ciyê wan Şingal de nayên û çi erkî ser milê me bê em ê rabin bikin. Jî ew DAIŞ jî nayê girtin ji ber ku ez bi ji me te cêşê Iraqê û DAIŞ jî her do yanî her do yek in ferq nîne bawer bikî. Bijme te hinek DAIŞ ji wan jî xoftir bû yanî ewtir bû jî ji cêş bijme te hinekê baştir bûn çêtir bûn jî. Cêş çi dike em tê êzidiyên me yanî nêv me de ew jî yanî tê nêv me de dibîjim tiştekî ji we re kin tê hetanekî de hedefa xwe datînê ez bijme te tên wan digirin. Ciwanên me jî tiştek nekiriye hetanekî de ciwanên me bigirin ciwanan tiştek nekiriye. Ciwan rast bine ser xwe yanî ciwanê li ber van dayika de li ber van şehîda de yanî dibîjin em xwîna şehîda li erdê nahêlin ciwan rast bine ser xwe û li pişt re tên ciwanên me digirin. Yanî em jî vê ji cêşê Iraqê re qebûl nakin. Em ê ramine ser xwe yanî çarkî ser milê me bê me ramine ser xwe û em nahêlin ev her sê ciwanên me ji me te li destê wan de bimînin. Ew jî DAIŞ in bawer bikî ji DAIŞ in. No navê me bi xwe jî dayne gotî ne yanî em ên te girin. Bawer bikî ez natirsim zêv hêztir bûm zêv xurttir bûm. Xwedê ez bi xwe yanî çi erkî ser milê min bê zê ramin ser xwe heta hinek de van ciwanan bernedin em nasekinin. Ez Hesenê Esaf im, ez jî Şingalî me. Heke ez kiyê derê bim, ez jî Şingalî me bi navê Şingalê û bi navê van genca û van fermana û vê tofana bi serê me de hatî. Îro qeweteke me çêbûye, asayîşa xort û gencên ê hatîne çayê Şingalê bihemînim û bi sayîta Xwedê û van genca îro çayê me hemandiya em ê himayeta xwe dikin, guhê me li me ya cêş bû, pêşmerge bû, key me kon bû, terka ax û ava me da û min destê dijmin û neyara em hêlan. Îro ma hîvî û rica û dîlek ji hikûmetê bê, ji eşayîr bê, ji key me kon bê, îro teawuniya me û me re rabê, Em îro hatîna em himaya xwe bikin, nefsa xwe bikin, ne dîsa xelkek û hovînek û êrîşek bê me bikenê û me bike destê dijmin û neyara de. Em îro sekinîna li ber xwe. Em himaya çayê xwe, axa xwe dikin û keç û jin û dak û xwîşkê xwe dikin. Em nehatîna tedêl li cêşê Iraqê bikin. Em nehatîne tedêl kesî bikin, em îro hatîne himaya nefsa xwe dikin. Em îro qewetek me heye, qewetek me heye em himaya xwe dikin. Ev keç û dak û xwîşk û gencên me û zarokên me û pîr û kalên me li destê van hovîna de, destê DAIŞ de man, li destê van kafira de man. Em îro telba heqê xwe dikin. Em îro li ber xwe sekîn em talba heqê xwe dikin. Em ne kes em ne kesê diqerin ne ji cêşê Iraqê diqerin em ne ji hikûmeta Iraq. Bes em îro me divê ev cêş, ev hikûmet, ev keyma ku bi însanî eşayîr bê me divê teawuniya yek û do bikin û pêk ve rabin û şixul em nehêlin destê kesî û hovî ne bikeviye nêv me de. Û memnûnê dweyne silavê me ji hemû kesî dengê me dike. Silavê min ji wan re heye û bila destê me li destê yek de bê û em birayê yek bin. Kî bi kê hizbê re be, kî bi kê cihê re bê, her dilê me pêk re bê û silavên min ji wan re heyne. Hecî dengê min dike silavên min ji wan re heyne û memnûnê we ne. Navê min Sêvê ye. Ez ji Xana Sorê me. Em îro hatîne li vê derê daxuyanî bidin. Serî de yanî em ji me hatine girtin. Yanî her roj ji Êzidiya hinek têne girtin. Her roj Êzidiya hinek winda dibin. Yanî her roj şebab in û xort in Êzidiya li nêv Iraqê de winda dibin. Em ji ber vêkê hatîne. Em hatîne wek. Êzîdî em mafê xwe dixwazin, em hiqûqê xwe dixwazin, em ji Iraqê tiştekî zîde naxwazin. Tenê me gotiye hiqûqê me bila bidine me, tiştekî zîdetir me navê ji ber ku em jî Iraqî ne wekî hemû însanên Iraqê de dieyîşin. Wekû hemû însanên Iraqê de hiqûqê xwe dixwin. Yanî em jî wekî wan e, em Iraqî ne. Em bîtir naxwazin. Heke Iraqê rast e dibîjne me hûn însanên ne qanûnên nêva we de ne, însanên yanî bi navê DAIŞ ew dikin, bila ew DAIŞ li Mûsil de bernedabane. Bila ew DAIŞ li Tilehfer de wextê keç û jinên me ê kuştîn û qetil kirîn, bila hingê ha hingê însanetî gotibane însanetî ev e hingê ew însan ceza kiribane. Ne hatibane xort ji me dîsa girtibane. Ne dîsaneke fermaneke dî bi serê me de anîbane. Yanî ez jî dîsa eynî wê kê em bêjin. Yanî ji wêna zêdetir nîne. Li wê derê de wan DAIŞ beridin li vê derê dîsa tên ji me digirin. Yanî ev çi ye fermana dîtirê ye. Pêşmergan firotin û sal me nekir. Yanî belkî em yanî bi rehetî têne ji ber ku em Iraqî ne. Em bi xweşî yanî heta bi xweşî rê tê tê me navê em û dewleta xwe bigine şer. Wek dewlete ji me re yanî wek em li bin elema Iraqê de ne. Em Iraqî ne ji ber wê kê jî me navên bigine ser. Em li ser axa xwe ne. Em nehatîne me ne ser axa kesî dagir kiriye, me ne mafê yekî jî biriye, me ne talan yek tal yanî derek yekî talan kiriye, maleke yekî talan kiriye. Em hatîne li Êzîdxanê de axa xwe û em li ser axa xwe li ser warê dixwe ne. Em li vê de mafê xwe dixwazin. Me bêtir negotiye tiştekî dîtirê. Bes Iraq vê na qebûl nake. Bila Iraq vê baş bizanibê. Em ne xwezxwezokin em hatîne li ber deriyê wan xwezxwezokiya dikin. Em nehatîne xwe. Em dibêjin wê me qebûl kin. Hûn bi xweşî me qebûl bikin xem nîne ser sera û ser çava. Bes her hûn ê me qebûl kin. Hûn bi xweşî bêne ser rê ji we re çêtir e. Yanî ev wek peyam ji Iraqê re bi xweşî bête ser rê jî re çêtir e. Ji ber ku bi xweşî nehate ser rê hezar terîqê dî hene êzidî bi kar bînin. Yanî belkî ser dînê me vî tiştî bi serê me tînin bes ew mafê wan nîne vî tiştî bikin. Yanî ew ne heqê wan e. Ji ber vêna jî em ji Iraqê re daxwaza me ew e ku guhê xwe nedine lîstokê dijmin, guhê xwe nedine însanên ji derve, însanên xêr şer'î ê dike li midahilî axa Iraqê dikin, midahiley hiqûqê Iraqê û rêxistina Iraqê dikin. Mafê me ji Iraqê ew e Iraq li vî tiştî guhdar neke û mafê me bide me. Em wek Êzidî tenê hiqûqê xwe dixwazin. Em îro ji ber van her du kurên Êzidî rabûyne ser linga, ew nikarin qalqebtê yekî însanî Êzidî rakin. Ji ber ku mafê yekî nîne bê cerîme qalqebtê yekî rake. Ne yê kuştîne, ne talan kirîne, ne tiştek bi Iraqê kirîne. Yanî çi heqê wî hatiye ji me re dibîjê yanî qalqebt radike û jê jî dibe bê gotin û bê galegal. Ev ne malê talane ye keç û xortên Êzîdiya wisa bibin û yanî kwîzan bê bi kwî de bibin. Ew nikarin vî tiştî bikin. Yanî heta jî heta jî tê em heta niha em dibêjin dê xem nîne û dê xem nîne û Iraqî ne û Iraqî ne. Hewya me Iraqî ye me navê em û dewleta xwe lêk bikevin em û rêxistina a Iraqê lêk bikevin ji ber ku da ji derve pîkenîn ke bi me neyne kirin bi me nekenin nebêjin binêrin xwe bi xwe pêk nakin bes vî tiştî bi aqilê min bi vê gotinê nayne ser rê. Ji ber vê yekê jî hêviya me ji Iraqê ew e careke dîtirê vegerîn û bila nekê de vê jî baş bizanibin heta însanek ji me ser linga heye yanî bîhna wî tê û diçe wê bi navê Êzidiyatiyê banke wê ser axa Şingal şer ke. Wê ser axa Şingal tekoşîn ke. Bila nebêjin bila neyên li derê şerê me de li nêv keç û xortên me de li nêv keç û jinên me de van terempêlê cêş nesekinîn û li wan dera de waciban negirin. Hezar cihî waciba tê bigirin heye. Hezar ver ser hidûda hemû valaya bila rabin wacibatî bigirin. Çi maneke îlehî lêv gunda de bên vî tiştî bikin. Yanî yanî bila ew bi xwe bifikirin. Hêzeke eskerî kêrnayê bîra yanî aslen memnû e li nêv dewleta hemû de hêzeke eskerî bê li nêv mujtemekî de li nêv civakekê de de hemberî zarok û jina û û ciwana bisekinê yanî waciba bigirin bi wan silaha. Yanî em ev ne malê talane ye bên kesgê bixwazin bin bên bikevnê tê. Ew 2014 û 12 û 11 û ew derbas bûn. Ew wext nema. Yanî bila vî tiştî serê xwe bikin. Bes e jî re. Ew wext wê kengê ew wext êdî nayê. Ev wext wextê serhildanê, wextê tekoşînê, wextê berxwedanê ye. Heta em sax in em ê tekoşîn û berxwedan bikin. Heta em hiqûqê xwe ji Iraqê nestînin, em rûnanîn. Bila Iraq vê baş bizanibe û bila Iraq êdî bes bêjiye me bisekinin ya nizam çî me te. Bila ew jî neyên keç û xortên me negirin, qelqebtê diyekî ranekin, em jî bela xwe jî vekin, em jî em ê bêdeng bibin. Heke û ew li ser pîvanên xwe sekinîn, xeta xwe derbas nekirin, em jî xeta xwe derbas nakin. Em jî gel pîvanên wan pîvanên xwe sekinin. Bes new ne, ew li pîvanên xwe nesekinin, heqê wan ji me re nîne bîjin ronî. Ew ne mafê wan e. Ji ber vêna jî herî talîz vê dibêjim, banga ez ya min ji civaka Êzidî re vî tiştî qebûl neke û Êzidî qebûl nakin jî. Bes ên heke fîhm nekin, însanên hîş vî tiştî nizanibin, hêviya min ew e vî tiştî zanibin. Serî de em xêrhatina hemû hadira dikin. Saeta ciwanên me xweş bike li vê derê hazir bûyne. Ji ber ciwanên me yanî pirtûkên ê serokatî ta waya li hikûmeta Iraqê de ne qedaxeyî ne. Pirtûkên serokatî belave dikirin ji ber ke miletê xwe rêxistin bikin. Ev tiştekî nê qanûnî nîne. Ev tiştekî qanûnî ye û li her dera pirtûk ê serokatî heyne. Tu bibînî li dewleta Tirk jî dijminên Kurdayî ne hî pirtûkên serokatî li miletê Kurd belave dikin. Em jî îro xwe cida ji wan nabînin. Em jî îro Pertûkê serokatî her maleke êzidî li Şingalê de hebê, pertûkê serokatî li wê malê de heyne. Em xwe bi van pertûka em xwe rêxistinê dikin, em xwe perwerde dikin. Û ev ji hikûmeta Iraqê jî re em ê bêjin, hûn çi bikin jî mê xwe perwerde bikin. Û em hatîne ji ber ciwanê xwe, me got em ê daxuyaniyekê bidin heta sibehî ciwanên me bernedin bila zanibin em ê ne bi tenê daxuyaniya din, û em ê meşa kin. Em ê çalakiyên xwe cûr bi cûr bikin û bivên nevên. Me got em çalakiyan nakin de ti mişkile çênebin. Em jî mişkilan naxwazin li nav me de û hikûmeta Iraqê de ti mişkile çêbibin. Bes heke ciwanên me bernedan bila zanibin. Em ê çalakiya kin û em çi bikin jî li wî demî li heqê me de ye bila ti gazina nekin. Li wî demî tiştêke me bivê em ê bikin. Em ê çin behwer bike li kwî de bin em ê wan hepsa wan Ciyê wan em ê bişkênin deriyê wan û em ê ciwanê xwe derînin. Bila baş zanibin em ciwanê xwe li destê wan de nahên. Ciwanê me ti xeletî nekirîne. Ciwanê di ma pertûkên serokatiyê ku miletê xwe pîrê xistinê dikin. Yê ku îro ev fikir, ev felsefe li nav me de belav kirî serokatî ye. Fikr û felsefa serokatî bivên jî nevên jî ti cara ji me jî bizan heta bi zarokên sê salî xwe perwerde dikin li ser van pertûkê ê di Rêber Apo. Li ser van pertûkê serokatî em dibîjin heta sibe ciwanên me bernedin wê tiştekî nêxweş ji me bibînin. Bijî berxwedana Şingalê! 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 Bijî berxwedana ciwana! Bijî berxwedana ciwana! Bijî Em ciwan can fidayê Ocalan! Em ciwan em ciwan can fidayê Ocalan!